Li gorî amarên fermî yên hikûmeta Tirkiyeyê heya niha bêtirî 700,000 penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê li bajarê Entabê hene. Penaber behsa wê yekê dikin ku çawa ji malê xwe derketin û neçar bûn li derve bibin penaber piştî ku derfetên kar li pêş wan neman. Em çûn Kurdistana Iraqê. Li wê derê jî em wek şeş heyva ez mam, zariyê min li wê derê nikonîn teqilin van min bo derê re diecizîn yanê bîna xwe nedatin der, bînê xwe teng dibîn li wê derê. Me xwe hilgirt em hatin vi derê Entabê Tirkiyê. Tevî rewşa penaberiyê lê penaber dikarin li her derê derfetên kar ji xwe re peyda bikin. Mihemed niha karê bazirganiyê di navbera Efrîn û Entabê de dike ku hem tiştan ji Efrînê tîne li Entabê difiroşe û hem jî tiştan dibe Efrînê difiroşe. Korê min wek korê min berê dikim yanî parçê mokîno do di zibûnê me îşte ereb hene yanî sûrî ne hene em telefînê ew dikin çi gerak ne li vê derê ez dibim sûrî li sûrî tînim vê derê tu parçê mokîno yanî çûçek kitaba yanî ez soja li vê derê dibim Efrîn hewa ji min re vek kefan çê dike li dîsa vê derê tînim vê derê dibin difişim werş em dibîn werşatine fabrîqatine îşî wano. Pirsgirêka herî sereke ji penaberan re pirsgirêka dar re ye ku penaber dibêjin divê ji her malbetekê bêtirî kesekî kar bike heta ew malbet karibe nanê xwe yê rojane dabîn bike. Zehmet e. Ez mecbûr dibim ana zariyê xwe mesela min hinek ji mektebê derxistine min xistine kar yanê. Ez mecbûr me ez jî bişixulim hew jî bişixulim heta ku karê me yanê em kanibin jiyana xwe berdewam bikin yanê. Tevî zehmetiyên jiyanê penaber derfetên kar ji xwe re derdixin. Lê çavên wan her tim li vegerê ye ku karibin jiyaneke baş li nav bajarê xwe bijîn. Bi hezaran ji penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê li bajarê Entabê dimînin. Penaberên li vê derê dimînin behsa jiyana xwe li vê derê dikin. Penaberin hene tevgereke bazirganiyê di navbera Efrîn û Entabê de çêkirine. Cumar Hemdûş, Rûdaw, Entab.